بەڕێزان زۆر بەخێر بێن بۆ ئەنستیتیوتی توێژینەوە و گەشەپێدان کوردستان. خۆشحاڵین کە لێرە ئامادە بوون بۆ ئەوەی بابەتێک بخەینە بەر دەستی بەڕێزتان بۆ ئەوەی مناقەشەیەکی زیاتر لەسەر بکرێت لەلایەن مامۆستا ڕۆستەم. ئەنستیتیوتی گەشەپێدان بۆ ئەوەی وەکو پێناسەیەک بۆ ئەنستیتیوت لە ساڵی 2012 تەئسیس بووە تا ئێستا بەردەوامە، گرنگی بە بوارەکانی ئابووری، اقتصاد، سیاسەتی گشتی، پەروەردە و بوارە ئەتنیکییەکان، هەروەها لەسەر قەیران و ئەزەمات، قەیران و ئەزەمات و ئێستا لەو ماوەیە زیاتر گرنگی بە بە پرسە سیاسییە هەرێمییەکان دراوە، بە تایبەت پرسی ڕۆژئاوای کوردستان و پرسی سووریە بەشێکە لەو بابەتانەی کە ئێمە گرنگیمان پێداوە، چەندین بابەت و بوار توێژینەوە و و تەنانەت گفتوگۆ گفتوگۆی کراوە لەسەر ئەم بابەتە کراوە، هەروەها بواری ئیقتیساد و قەیرانی ئابووری هەرێمی کوردستان دانیشتنی زۆر و تەنانەت policy brief ی زۆریش لەسەر کرا لەسەر ئەوەی کە بە چ شێوازێک قەیرانی ئابووری هەرێمی کوردستان چارەسەر دەکرێت. جگە لە بواری پەروەردە، چونکە لە مەسەلەی پەروەردە ئێمە بابەتێکی گرنگ دەزانین لە بابەتەکانی گەشەپێدان و تەنمیە لە هەر وڵاتێک، واتە تەکامولی هەیە لەگەڵ ئیقتیسادا، ئەمە ئەو بوارانەیە کە ئەنستیتیوتەکەمان گرنگی پێدەدات. سەبارەت بە مەوزوعی ئەمڕۆ کە مامۆستای بەڕێز مامۆستا ڕۆستەم پێشکەش دەکا دەربارەی سووریا و ناوەڕۆکی توندوتیژی سیاسی، عونفی سیاسی لە سووریا لە چی دروست بووە، جەوهەری عونفی سیاسی لە چی هاتووە و مێژووی دابەشکردنی دەسەڵات یان تقاسم السلطە فی سوریا، دابەشکردنی دەسەڵات لە سووریا، هەروەها زەحمەتی یان قورسی دروستکردنی پرۆژەیەک بۆ دابەشکردنی دەسەڵات لە سووریا، ئەمە یەک لە یەک لە گەورەترین گرفتەکانی قۆناغی ئێستای سووریا، تەنانەت لە دانوستانەکانیش زۆر جار ئەم گرفتە هەیە، ئەم موشکیلەیە هەیە و پێشکەشکردنی کۆمەڵێ مۆدێل یان نەماذج نەماذجی دابەشکردنی دەسەڵات یان تقاسم السلطە لە سووریا کە لەلایەن مامۆستاوە لەوانەیە پێشکەش بکرێت و موناقەشەی لەسەری دەکەین و هەر بابەتێکی تر کە جەنابتان لە دوای تەواوبوونی مامۆستای بەڕێز ئێوە دەتوان پێشکەش بکەن وەکو پێشنیاز، چ پێشنیاز بۆ مامۆستا و چ ئەو مناقەشەی کە دەربارەی مەوزوعێکی دیاریکراو دەکرێت، هەروەها بۆ ئایندەش کە ئێمە بتوانین زیاتر لەسەر ئەم مەوزوعە قسە بکەین و باسی بکەین. مامۆستا ڕۆستەم نووسەر و توێژەری توێژەری سیاسیە ی کوردی ڕۆژئاوا. نووسینەکانی لە ڕۆژنامەی حەیات بڵاو دەکرێتەوە و لە گۆڤاری لۆمۆند دبلوماتیک دبلوماتیکی فەرەنسی. توێژەر بووە لە سەنتەری گێگای ئەڵمانی، هەروەها توێژەر بووە لە سەنتەری کارینگی ئەمریکی لەوێ کاری کردووە و ئێستا وەکو توێژەر لە مەرکەزی یان سەنتەری میری لە کوردستان کار دەکات. زۆر سوپاسی دەکەین کە ئەو کاتەی بۆ ئێمە بەخشی و لە خزمەت جەنابیشتان لێرە ئەم بابەتە پێشکەش بکات. ئێستا داوا لە بەڕێزیان دەکەین کە بابەتەکەیمان بۆ پێشکەش بکات. زۆر سوپاس. ئێوارە بخێر و هەموو بخێر هاتنە و سپاس ji bo vê derfetê. Ez li ser zehmetkêşiya dabeşkirinî desthilat li Sûriye yanî hemû hemû dewlet 45 nemazic li dinyayê hene, 45 form hene li dinyayê hemû bi bingeha xwe yanî staylê ku ku yanî power sharing bi îngilîzî teqasum sulta bi erebî yanî vedigerin ser ew Jêr dibêjin lehza tesîsî, deqa ku tê de ew welat çêbûwe, çi derfet, çi hal hebû ku di wê deqê de welat çêbûwe, gor wê deqa ku çêbûwe, gor wê yanî wê condition, wê wê halet û zerfê ku tê de çêbûwe, bi dû wêna de yanî ew sulte, ew ew desthilat hatiye belakirin di navbera. Gelek grûpê etnîk û ê olî û ê ê ê cografî de. Li Sûriya ev tişt ne tiştekî cuda ye. Yanî em ê nikarin fêm bikin wê pêşeroja yanî tewzîa a a a desthilatdanê Sûriye çawa be ku em fêm nekin Sûriya di pêşî de çawa hatiye damezrandin di 1918 de û fi'lî gava yanî konferansa Sûriya yekem çêbû di 1918 de wî çaxî Sûriya gewre hebû ne Sûriya a ku ana minasin. Ji 1918 heta 1920 a gava Goro hate Sûriya îhtîlal kir çar perçe ji Sûriya hate veqitandin. Ew Sûriya ku di gotinê Brîtanya piştî Şerê Cîhanî Yekemîn di gotinê dê Sûriya Erebî ew Sûriya Gewre, Sûriya El Kubra, çar perçe jî hatin veqetandin. Ew her çar perçê ku hatin veqetandin rengek bû ji rengê ku grûpin civatî di hundirê Sûriya Gewre de ku nikarîbûn jiyana xwe bi piraniya Erebê Sunna re jiyan bikin. Yanî damezrandina Îsraîl dûra û ji 1920 de yanî di hundirê Îsraîl de yanî desthilata fi'lî ne destê kolonyalî Brîtanî de bû. Di hundirê êna de hebûneke Yahûdî diriya yanî qewetê museleh û qeweta iqtisadî û esta em rîwayetekî wek Amûz Oz bixwînin em fêm dikin Quds Urşelîm ji sala bîsta di destê Yahûdiya de bû desthilatdan û polîs û şirta û her tişt. Ji bo damezrandina Îsraîl weke alîkî ji cuhê rojhilatî Ava Spî, Urdun jî hate damezrandin. Ji ber ku ti carî Brîtanya didît ne tiştekî mewdûî ye, objektîv e, gava ku gi Siûdî Erebistanê weke erdê Erebay oldarî li sînorê Îsraîl be, Urdun hatine damezrandin. Li ser wêna jî Marûniyê Lubnanî qebûl nedikirin ê ku gi Yanî dewletik wanay teybet heye ji çaxê 1860 de gava muteserifiya Çiyayê Lubnanê hate damezrandin di temenê Sultan Ebdulezîzê Osmanî de wan jî nikarîbû bi erebê Sunî re bên bijîn û got em binerin li dîroka Lubnanî siyasî xelkê Terablus weke mumesilê esebiya erebî Sunî heta sala sîhî jî qebûl nedikirin bibin beşek ji Lubnanê. Îtîbar dikirin evaya welatê Marûniya ye ê Durziya ye, em ê nikarin tê de bijîn. Şîrita ku hişt Erebê Sunna ê Lubnanî qebûl kin ew şîrita serokê El Îtîhad El Wetenî Sûrî bûn, Şikrî El Quwetlî û Se'dallah El Cabirî wana gotin wana hûn derbasî nav Lubnan nebin, Lubnan dibe welatekî file, cîranê welatekî Erebî Sunne, Divê hûn derbas bin ji bo balans çêbibe. Sala sîhî neh Terablos qebûl kir bibe perçak ji Lubnanê. Di hundirê wê çerçoveyê de ew nerîna Brîtanî li hemû rojhilatî Ava Spî li ser Sûriya jî çîk dikir. Yanî Osmanliya Brîtanya tiştek ji wê beşkirina ku temenê Osmanî de hebû nehatin guhertin. Bes tiştek tenê kirin her di sê wîlayet kirin wîlayetek. Yanî em vegerin îro kitêba David McLamon yanî Selamun ma ba'dehu selam em binerin hemû kesê di Wizara Xerciya Brîtanî de li Brîtanya kar dikirin û ê Fransî ew bi xwe bi bingehî xelkên sosyoloj bûn û li ser li ser ew yanî eleqatê daxilî yê Osmanî kar dikirin. Du wîlayetê gewre hebûn di hundirê Sûriya de Heleb hebû û Şam hebû. Her du wîlayet kirin yek. Û ku avaya navê na dewleta Sûriya ye. Lê di wê sala ku Sûriya tê de çêkirin, her du wîlayet ne wîlayetin erebî bûn bi vî rengê ku dûre bû. Yanî Heleb ji pênc eyaleta, pênc eyaletê Heleb hebûn wek wîlaya Mûsil, çar wîlayet jê, çar eyalet jê ne erebî bûn. Elayeta Gazî Entab, elayeta Entakya û a Urfa. Her çar kirin. Bi ser Tirkiye de gor Tîfaqa Parîsê ku 1919 çêbû, her kesî ku ne bi Tirkiyê diştexilî divê ji dewleta Tirkî yanî serbixwe bibaya. Heleb wîlayetek erebî tenê ma derbas kirin. Her çar wîlayetê dîrokî bakur, her çar wîlayetê Anadolî ji Heleb qut kirin. Û şarê Heleb bi xwe wî çaxî sala bîsta du şarekî erebî bû wek gorengê ana em dinasin. Şarê ereb, şarê Heleb piştî sala pêncî bû şarekî ereb. Gelek koçberên ji başûrê Heleb ku hebûna ereba tê de pir e ji Hema û ji Idlib wana koçber bûn. Em vegerin kitêbê Rehala Heleb şarekî zor kozmopolot bû wek mîyarê wana Heleb. Şarê diduwa bû bi dû Stenbol de 300 hezar însan tê de dijî. Hemû bakurî Heleb ji Heleb qut kirin û bi Şam jî Şam bakurî wî na em zanin xelkê Sûriye sehra ye. Hemû girêdana Şam bi başûrî Şam re bû. Bi Qudus re bû, bi Heyfa re bû, bi Eka re bû û bi Beyrût re bû. Beyrût heta wî çaxî jî pirçak bû ji yanî eyalak bû ji eyalê Şamê. Ew jî hemû jê qut kirin. Bi vê manê, bi vê wateyê Heleb û Şam man du wîlayetê ku gi jora we qut kirî û binya we qut kiriye. Û ji wa her du wîlayetê qutkirî Sûriya neh çêkirin. Û gor nerîna me evaya bingeha ku yanî qewmiya erebî, nejadperista erebî li Sûriya herdem qut bû. Ji ber ku di bingeha nuxbê erebî ê ku piştî sala bîsta hatin ew ew yanî bîranînik hebû û Sûriyak mezin hebû û gelek perçe jî hatin qutkirin. Lubnan perçe ku Sûriye hat qutkirin, Felestîn hate qutkirin, her çar wîlayetê bakur ji Sûriye hatine qutkirin, bi dûr de Iskenderon jî jî hate qutkirin. Di hemdirê wa de yan vegerin nerînê wana hemû êşa xwe, mezlûmiya xwe li ser wê ava dikirin û Sûriye welatekî ji xwe mestir e. Ji welatekî ji xwe mestir e hatiye biçûkkirin ji ber ku dewletê ji derve nedixwestin. Bi wêna jî her du wîlayetê gewre Heleb û Şam xwe qebûl nedikirin yek têkeve bin kontrolê a dide. Fransiya sala 1923 dewlet li Sûriya çêkirin. Got evana nikarin bi xwe bijîn. Her sê dewletê li Sûriya ne mesela yanî federalî bû, dewlet bûn. Yanî perlemanê wa hebûn û ala wa hebû û hikûmeta wa hebû, serokhikûmeta wa hebû. Lê biryara mezin destê Fransa de bû lê dewleta Heleb dewleta dewlet bû, Şam dewlet bû û dewla Elewiya jî dewlet bû. Paytexta wê na Latiqiyê bû, perlemanê wê hene. Iste em vegerin yanî kaxezê wa hene Dewletil Elewiyîn bi bayraq û bi heme tiştî. Gava ku ew necatperistê Ereba gelkî zexit kirin, sala 26 a vegerandin Heleb û Şam cara ewil kirin dewletekê, navê bû Dewlet Sûriye. Cara yekem hate ziman, Latiqiyê bi tenê ma, lê sala 21 de dewleta Cebel Dirûz, Çiyayê Durziya, hatin çêkirin. Ew dewleta bi teybetî a Elewiya ma heta sala 36 a, 16 sala dewletek bi xwe ma wek ku di Sûriye de bû heta ku ge ew guftûgoyê di navbera dewleta kolonyalî Frensî de û di navbera dewleta Sûriya de çêbû, di hemû Sûriya de ke Kamîran xweşik zane, ehdasê 36 a li Cezîrê jî li Rojava jî hemû Sûriya dabeş bû. Hinka digo em dixwazin weke etnîk, weke dîndar, weke oldar bibin dewletin bi xwe û hinek jî hebûn ji wa nuxbê way siyasî digo em dixwazin bibin perçak ji dewleta Sûriye. Di hundirê Cizîrê de Haco û gelek serok kenîseye ê fila û gelek serok eşîrê Kurdayî dijî xwediyê nerînek bûn digo divê tiştekî Kurda teybet hebe di hundirê Sûriye de û biramberî wî na hinek dijî hebûn di wê sala ku hikûmeta Sûrî a mueyen a li Şam guftûgo li gel hikûmeta Fransî dikir ji bo pêşeroja Sûriye. Di wê salê de jî Latiqiyê jî guftûgok mezin hebû. Îro wesaîq hene perlemana Latiqiyê nêvî bi nêvî bû. Nîvê perlemana Latiqiyê, dewleta Latiqiyê digotin em Elewî ne, em ne Ereb in. Em pêşî Elewî ne. Halek dişibiya halê Yezîdiyan. Hinka nasnama xwe, nasnama olî xwe didît û hinka jî nasnama xwe bi nasnama wek wek qewmiyet didîtin. Got di hundirê Sûriya de du wîlayet hebûn û Elewî hebûn û di Durzî hebûn. Ewaya ji hundirê Sûriya nehat mehûkirin. Hate windakirin. Lê ma herdem. Yanî di hundirê Sûriya de yanî efwan yanî derewek heye navê na û Kurd tenê xwediyê nasnamak bi taybetmendî bûn ji nasnama erebî giştî. Hemû dîrasa dibêjin nasnama erebî giştî bes nasnama erebê suna xelkê bajara bû. Ne erebê gunda jî. Bes xelkê bajara erebê suna baweriya xwe sedî bi sed ji wê natanîn. Û li gundê Sûriya wî çaxê xelkê Sûriya 70 sedî li gunda bûn. Hemû partiyê ne erebî necatperist ew partiyên xurt bûn. Partiya Komûnîst û Qewmî Sûrî Îçtîmaî û partiyê ku bircwaziya Sûrî û wetenî bûn, hemû li gundê Sûrî bêtir xurt bûn. Ana gava ku yanî bircwaziya Sûrî di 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 36 de. Di raya me de Fransa û Brîtanya gelekî ji mesela Nazî ditirsiyan û dixwestin di hemû Rojhilata Navîn de rojekê, noekê ew rengekî ji qubûla Erebê Suna çêkin ji ber ku dawî ewana pirê miletê Erebê Erebê xelkê mintîqê bûn. Hiştin ku dewla Sûrî nih têkeve bin kontrola Erebê Suna de û bi wêna qebûl kirin ku ewana wî welatî ê ku navî Sûriya ye teslîmî Erebê Suna bikin û Erebê Suna bûn xelkê bajara xwedî pere û xwedî sulte û rengê nasnama dewletê jî bibirre nasnama ke Erebî Sunî. Ji ber ku wî çaxî Fransa û Brîtanya xweşik dinasin ku wî tiştî nekin wê şerekî dijwar di Rojhilata Navîn dijî wana çêbibe û Hêtler wek ku li gelek dewleta û li Sûrî jî seytere di riya cêşê Fransî de ser va welata kir, ditirsiyan li va welata jî çîk bibe. Ew xelkê Amûdê bajara gi Heleb e, dûre Hema ye, dûre Hums e, dûra Şam e. Di wî çaxî de biryareke Fransî derket, 70% ji erdê Sûriya, Sûriye dewleteke zîraî bû, 70% ji erdê Sûriya wek nemûne erdekî ê ê emîrî bû, erdekî bê xwedî bû. 70% ji erdê Sûriya li 350 malbatî bela kirin. Malbatin jê 50 gund standin. Ew 300 aîlê got standin, 285 aîle ji wa erebê Sunna bûn. Yanî yek hebû li Hema dadînişt, hîç çiyayê Elewiya nedîtibû, 20 gundê wî li çiyayê Elewiya hebûn, milkî wî nabûn. Fransiya bi wê biryara xwe yê dabeşkirindina erda li Sûrî, dewleta Sûrî kirin dewleteke erebî Sunî. Kirin ku ev welat milkê xelkê va her çar bajarên dîrokî bi dû hevdû de ne, Heleb, Hema, Şam û Humus. Di wêna de nasnama Sûriye gava bû nasnamake erebî Sunnî, di hundirê wêna de taybetmendîk Sûriye hebû. Sûriye ji gava ku Fransa derket di şerekî dijwar de bû bi ramberî hebûna Îsraîl. Îsraîl dawî meselak Sûrî bû. Ne mesela Marûniyê Lubnanê bû û ne mesela Misir bû jî. Wî çaxê Îsraîl ta sînorê Misirê fi'lî tune bû. Di navbera Îsraîl û Misir de hezar kîlometr sehra hebû. Lê di nîvê civata Sûrî de bû. Şerê 48 a go bû û bi sedhezara Felestîniyê go hatin Sûriya, wî çaxê hişt ew balansa go ge bircwaziya wetenî Sûrî dixwest Sûriya pê kontrol bike di riya nasnama Erebî Sunî de hate şikenandin ji ber ku di hemû ehzabê îdeolojî de hersê xurt ê qewmê Sûrîştîmaî û Partiya Komînîst û Partiya Be's gotin ewana bûn soncê vê şikenandina hanê. Û ne musadif e ku ew hersî partiyê îdeolojîst di hundirê Sûriya de partîn ku xelkê gunda xwe lê digirtin û xelkê ku bindest bû xwe lê digirtin û xelkê ku tiştik ji beryara sîh û sisiya negiya wana û man feqîrê welat. Ew bi taybet file û durzî û elewî xwe li va partiya dikirdin û kurd jî bi rengekî xwe li partiya komînîst digirtin. Hiştin ku ev xelkê va yanî eqeliyat ew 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 kêmnasiyê welat derbasî leşkera Sûrî bibin bi rengekî xurt. Di piştî sala 48 de di hundirê Sûriya de du teyarê xurt hebûn. Teyarekî bircwazî Sunî Erebî hebû ku nasnama Erebî Sunî diparast û Sûriya wek welatekî Erebî Sunî didît û dixwestin berjewendiyê xwe di hundirê vî welatî de biparêzin di riya vê nasnamê de ku hemû Sûriya kontrol kirin û di alîkî di de jî leşkerê Sûriya hebûn. Leşkerê Sûriya ji pêşî de ji ber ku leşkerê Sûriya pirçak bû ji leşkerê Rojhilat, Ceyşi Şerq a ku Fransî çêkiribû, em vegerin nemre 80% ji Ceyşi Şerq Elewî û File û Durzî bûn û heta derecakê jî Kurd bûn. Sunî bes lîder bûn tê de ne endamê çî ne endamê yanî cêşê bûn ne endamê leşker bûn bi wê kûrbûna hanê ji ber ku xwedî pere bûn û xwe nedîtin ku herin bibin leşker normal û şer bikin. Piştî şerê 48 ew pozê wa leşkere xurt bû û ji sala 48 ji înqilaba Husnî Zeîm ku 49 çêbû, Husnî Zeîm û Samî El-Henawî û Edîb Şîşeklî ta yekîtî bi Misir re ta çar salê bircwaziya wetenî ku hukm kir ta ku Be'es hat bi şeklekî fermî sala 63 û dûra ya înqilaba 1770 de hemû sala de şer bû di navbera va her du aliya de bi rengekî ma Alîk hebû exlebiye piraniya erebê sunna bû, ew bircwaziya wetenî sûrî bû û. Û alîk jî hebû Tehaluf el-Eqliyat, dixwest Sûriye bigire di riya va partiyê edyelocîst di her siya de got dawî Be'es bi ser ket û di riya Be'es re yanî mirov bîranînê Hanî Fikêkî dixwîne go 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 yekî nav û dengî Be'siyê Iraqî ye ya ê Bezaz dixwîne ê go Urdunî bû. Hemû lîderê Be'sî fi'lî bi înqîlabatê Be'es dihisiyan piştî go çêdibû ne berî go çêdibûn. Mîşêl Eflaq û Selaheddîn Bîtar wana ji ber go bi rastî partiya Be'es wek partî di destê eskera de bû ne destê lîderê wayî medenî de bû. Yanî tebîr tebîra eqeliyata di hundirê Sûriya de di destê wa eskera de bû. Ew Sûriya go balansa ji du mileta bû. Ê min ez Sûriya timî du milet dibînim. Erebê Sunna hene û yekîtiya kêma heye, yekîtiya eqeliyata heye. Ewaya bi ser ket. Û di hundirê wêna de gava Hafiz Esed sala 70 kotayî li hundirê li sîraa eqeliya di hundirê wê de anî. Yanî qeda ser Selîm el Hatûn kir pêşî. Ewa ku lîderekî durzî bû di hundirê we de û berî na li ser Mihemed Umran û li ser Ebdkerîm Cundî kir ku yek ji wana Îsmaîlî bû yek Murşidî bû. Ewana jî lêderên xurt bûn hundirê eskeriyê de û berî wana ser Casim Elwan ê ku xelkê Dêrizorê bû, ewaya lîderek bû di Înqîlaba 63 de, lê xelkê Dêrê bû, Dêrizorê bû, Nasirî bû. Û dawî di hundirê Taîfa Elewî de du teyarê xurt hebûn, teyarekî romantîk hebû, Taîfa Elewî didît wek taîfek ku karê Sûriya Ji bin vê şerê sar xelas kir navbera eqeliyata û çikê de û navî Selahê Jdîd bû û Hafiz Esed dawî di înqîlaba xwe de qeda li ser wî û Nûridîn Etasî û û û û Yûsif Zeyn wana anî ew tenê ma. Hafiz Esed tiştek fêm kiribû di hundirê di hundirê vê kontrolkirina Sûriya de. Êno Sûriya Nikare wek ew şerê sar goşt 48 heta sala 70 ma, ew wek kes nikare bi navê elewiyetê Sûriye hukm bike. Fe du tişt jê re pêwîst bûn go karibê Sûriye hukm bike. Wîna di bingeha xwe de zanîbû. Yekem tişt divê qubûlik herîmî jê re hebe. Çênabe ew bi xwe tenê hukm bike û vegere şaşiya go Selah Jdîd kir û berîna şaşiya go hemû lê derê Sûrî kirin û hemû înqîlabên Sûrî çêdibûn ji ji Husnî Zeîm û û pê de ya bi destê Misir bû ya bi destê Iraqê bû ya bi destê ya bi destê Siûdî Erebistanê bû ya bi destê qewetin di bûn. Hafiz Esed di riya Sadat re wek go tiştê go an hatiye gotin ji Siûdî Erebistanê re got ez piyawekî Elewî me lê ez wê romansiyeta Be'es A got digo em şoreşvan in li dijî kevneperista erebî û şoreşvan in li dijî bircwaziya çîkî ez wêna hew dikim. Ez basîkî mewdûî me. Ew teyarê go dora mamoste Ebdulhemîd Derwîş xweşik ji me re şîrove dikir digo ew teyarê faşist ê go bi req û meçî bo di hundirê Be'es de ê go serî şikenan Hafiz Esed bû. Ji ber go ewaya wek piyawekî elewî difikirî bi rêke mewdûî. Got ez Wê tiştî nema dikin li ser digo hemû Sûrî dizanin li ser sûka Hemîdiyê danîbûn gavê Hafiz Esed hat piştî salên dirêj ji wê nerînê çepî zor radîkal û zor zehmet ê ku Selah Jdîd û Yûsif Zeyn û Nûrdîn Etasî berî dikirin danîbûn Eredna minallahil meded fe ersele lena Hafizel Esed. Yekem tişt Hafiz Esed qabil bû wê power sharing wê Beşkirina desthilatdarê di navbera xwe û bircwaziya tîcarî Sunî-Sûrî de çêkir. Gor muadelak besît gote sûk, bazar û camî ji we re, siyaset û esker ji me re. Û bircwaziya Helebî û Şamî gelekî bi wêna qebûl bûn û di riya wêna re fêm kirin û evaya wek çareserîkê ji wê şerê sar di navbera her du miletê Sûriya de, miletê eqeliyat û miletê erebê Sunna de çêbû. A di dwa, Hafiz Esed dizanî yanî ewaya nikare xwe biparêze di hundirê behra erebê Sunna de, ila di riya gog wek yekîtiyê ji kêm kêmkirinê hemû herêmê de çêke. Yanî elewiyê Sûriya, filê Lubnan, Durziyê Lubnan û Urdun û heta derecak baş jî kurdê herêmê. Sîwa em kurdê Tirkiya bin, ew kurdê Iraq bin. Di riya wêna re Hafizet xwe şik fêm dikir. Ewaya wek serokekî elewî nikare dewleteke serê 80% jê Sunna ne hukm bike, ku ew balansî çê neke weke ku destî wî di hemû ve welata de hebûn. Û wek ku Sedam. Dizanî ewa nikare Iraq hukm bike gone timî şer bike, Hafiz Esed jî xweş dinas ew nikare Sûriye hukm bike, got herdem li ser wî karî neşuxule û destê wî na navbera hemû teyaratê eqeliyat di herêmê tine bin. Muzekeratê Kemal Cumblat û di pişt wî na de tiştê ku Welîd Cumblat got, Hafiz Esed bi rêke stratejî difikirî ino Durzî bi filare Lubnan hukm bikin li dijî Felestîniya û li dijî Sunna. Li Iraq Hafiz Esed ji roja ewil de dizanî ew e nikare xwe ji Sedam Hisên û nez'a wî Erebî Sunî biparêze, got ne di riya go Kurdistan ew ew herekatê Kurdî ê ê rêzgarî go li dijî nabin dewleta Iraqî ji hindirû de bihejînin û zeîf bikin yan herekatê Şiî bi dûr e. Di hundirê Tirkiye de jî berî ku Hafiz Esed Apo himêz bike û alîkarî pêr bike û pkk bi rengekî fermî bidamezrêne, Hafiz Esed timî alîkarî bi herekatê Elewî di hundirê Tirkiye re dikirin. Hemû çepê Tirkiye li Sûriye bûn berî sala 82 dua yanî dua 12 sala de hîç Hafiz Esed destê xwe nesekinandibû di riya alîkarniya wan de. Ana salna dirêj Hafiz Esed di riya vê muadelê re karîbû kar kiribaye. Ew bircwaziya Sunnî qebûl kiribû lê biramberî vêna sal bi sal melyonê Sûrî ê ku Erebê Sunna bûn, ew melyonê hanê nema ji vê muadelê razî bûn. Ji ber ku ew muadela ku Hafiz Esed anîbû damezrandin gi bazar û camî ji we re û siyaset û esker ji me re, di tiştê xerab tê de bûn. Yek jê nufşê didwa yê sisya ji Elewya dixwestin bazarê jî bigirin. Nema qebûl dikirin bes dubat bin di cêşê de û bes sefîr bin û hemû tîcareta Sûrî û sînaeta Sûrî di destê Suna de bin. Dixwestin ew jî derbasî bazarê bibin. Tiştê sala di hezara ne ji di hezar ji not û yekê de ji qanûn îstismar reqem eşre gava ku rengê abûriya Sûrî hate guhertin, Ew reng bû ku nifşê sisya, didwa û sisya ji gêncê Elewîya ê ku bavê wana dibat bûn û gundî bûn û feqîr bûn, xwestin vê aboriya Sûrî jî têxin destê xwe de. Basbûna wana ji bazara Sûrî re ew balans di hundirê power sharinga Sûrî de şikenan. Ji alîkî di de jî ew rengê caniyê ku dabû dabû Suna Hafiz el Esed nedizanî ino ewaya di rêkê de nikar her tiştî kontrol bike. Yanî Sûriye erê desthilatdara wê na û serokê wê na Elewî bû lê Sûriye bi nasnama xwe û bi rengê xwe yê fermî dewleteke Sunî muteasib bû. Yanî me gişa li mektebê Sûriye xwendin. Sûriye di hundirê menahicê terbewî de îslam Sunnet bû, ne îslam bû. Yanî hîç tiştekî îtîraf ne bi elewiyetê dikir, ne bi îsmaîliyetê, ne bi caferiyetê, ne bi durziyetê, ne bi burşiyediyetê. Ev hemû, hemû evane hemû civatê sûrî ne. Sûriye dewleteke sunî bû. Hemû misilmanên li Sûriye suna ne. Ji xeynî suna tune ne. Di qeda de nefs şî dibû. Mehkemê Sûrî giştik gor eraf û qewanînê sunî diçûn. Tilvizyona Sûrî, xîtaba Sûrî, rengê Got Hafiz Esed û hemû lê derê dereca dua û siyet kirin, Sûriye dewleteke sunnî ye. Bi vê manê sunniyet bû tiştekî nez'ak muteazim li Sûriye. Tiştê ku hişt ev tişt zor xurt bibe, sala 2003 Beşar el Esed stratîciya wî na xwe nikare ji hebûna Amerîkî biparêze ila ku bibe lêderekî sunnî. Beşar el Esed bi eşkere piştî sala 2003 ji bo şikenandina projeyeke Amerîkî li hundirê Iraq, Bû lêderekî sunî û Sûriye kiribû dewleteke sunî. Em ez li Şam dijîm, yekem car ez dibînim çendî wilo mezahirê tesennunê ê got şibiyan Misrê. Bi hezarê însana li şeqama li mêj dikirin, dengê camiya li hemû şaraa bûn, cemîyatê xeyrî karîbû bi ser kêfa xwe kar kiribana, qubeysiyat çêbibûn û cîhad bûbû cuz'ek rojane her roja înê ji xutbê hemû camiyê sunî. Şikenandina bazarê bi destê nifşê sisya ji Elewîya xwestin hemî tiştî têxin destê xwe de, nema ew power sharinga di navbera Elewîya û Sunîya de bimîne, ji alîkî didê jî ew rengê bê balans camî dabû Sunna û dewlet dabû Sunna, hiştin mezlûmîya Sunî çêbibe. Milyonê Erebê Sunna û Kurd jî heta derecakê baş di hundirê eşwaiyata dijîn. Yanî mero li dora Şamê dinerî, li dora Herebê, li dora Humus 42 ji sedî ji malê Sûriya eşwaiyat bûn. Yanî bê rokik baş, bê avik baş, bê karik baş, bê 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 demanik sehî hemû li wê de dijîn. Vêna hişt ku şoreşa Sûrî çêbibe gor nerîna me. Û gelekî zehmet e ew şoreşa Sûrî tiştekî medenî ferz bike. Zaten piştî vê şerê go dirêj kir yan di pêşî de ji ber go wehmek bû di hundirê Sûriya de miletik heye û daxwazik wîna heye, ew daxwaz divê bê ziman. Di hundirê Sûriya de du milet hebûn, her miletik backgroundik wîna, muxeyilak wîna, nerînik wîna ji ringê dewletê û ringê heyatê di hundirê vê Sûriya de heye. Hemû partiyên ku di şoreşa Sûrî de amade bûn ne bes hemû partî, Kek Kemîran dizane em berî çendekî li gel li gel yekî lêderê opozisyona Sûrî bûn. Wek kesan hemû tiştî dibêjin bi rengekî jorî, fewqî. Bes nakevin hundirê ka evaya bersiva wêna çi ye. Ji ber ku ewana dawî qebûl nakin bi power sharing, qebûl nakin vê desthilatdarê yanî veqetînin ji bo hemû xelkê Sûriya dixwazin bes di destê wana de be. Kes ji wana hetana nizane û nabêje û naxwazin ji ber ku authoritarian, teselutî ne. Nasnama Sûriya çi ye di pêşerojê de? Wê çawa be? Wê Sûriya wek xwe bimîne? Yanî Sûriya dewleteke erebî li dijî Îsraîl û hevalê meselê erebî bimîne? Ew çi ye nasnama Sûriya pêşerojê? Ew nasnama Sûriya ne meseleke hesanî ye. Nasnama Sûriya bingeha power sharing gel Sûriya. A dua çi yanî em hemû hevwelatiyê Sûriya ne? Wê tiştî nabêjin. Bes hem dibê em hemû hevwelatiyê Sûriya ne. Tebî wê sibe mektebak li Qamişlo bi kîjan zimanî bê xwendin? Neşîda Sûrî wetenî bi kîjan zimanî be? Li li cêşê, li nav leşker zimanê ku wê bê çêkirin kîjan ziman e? Li eqîda cêş wê çi be? Eva hemû pirsê nasnama hevwelatî ye. A siyemîn meselak cografî di Sûriya de gelek gewre heye. Bêtir rengê wê aborî ye lê rengên wê yên siyasî jî hene. Sibe xelkê Dêrûzorê ez bawer nakim qebûl kin piştî ku pênc sala hatine kuştin û bajarê wa ji bingeh di xerab bûne ne bajarek bajarê eyaletkê sax xerab bûne serê 60% ji petrola Sûrî ji Dêrûzorê ye û xelkê Şamê û nuxbê Şamê hîç nebûne endamê şoreşa Sûrî û tiştek nekirine ez ez yeqîn nakim xelkê Dêrûzorê sibe qebûl kin wê petrola xwe bi hesanî bidin hikûmeteke merkezî Ew hikûma merkezî wa pera li Sûriya bi yek rengî yanî beş bike. Meselake cihewî gelek mezin û gewre di Sûriya de heye. Rengê wêna îqtîsadî ye lê gelek rengê wênay de hene. Ev her sî tişt ê ku ge yanî nuxbê Sûrî yanî bersivê nadin tê xuyakirin bê çendî yanî yanî teqsîm a sulta heqîqî Li Sûriye gelek zehmet e û hemû nemûnê li dora me hene Lubnan û Iraq ne bes in ku em di wa de tefkîr bibin û em bêjin evana nemûnenin baş in ji bo Sûriye, Sûriye jî karin wilo bikin. Yekem tişt herêm li Sûriye tune ne. Yanî ji xwe re li vê mapê binerin bêne çendî yanî demografiya Sûrî çendî di nav hev de ye. Yanî min ew li jor Kurd ew ê kes Kurd in yê zer Ereb in. Ew ê dijî li wê de ew keska girtî Elewî ne li ser avê. Ew ê sor dora wa file ne, ê di nêvî de Sune ne û bajarê aliyê de ê li ser avê Latqiyê û Banyas û Tertûz dîsa dibin Sune. Li hemû ê şîn de file hene. Di vê de di binî de Durzî hene. Yanî herêm wek herêm, wek ku li Iraq heye, wek ku li li Lubnan heye, li Sûriye nîne. Di gelek bajarê Sûriya de tar di nav hevdû de nîvê wa Sune ne, nîvê wa Elewî ne, nîvê wa yanî li hundirê Şam em wek nemûne bînin berî şoreşê bi bi çend roja li Şam milyonek Kurd hebû û milyonek Elewî hebû û sê milyon Erebê Sune hebûn. Dikarê çi li Şam hikûm bike? Heleb nefs şî. Ev ev zehmetkêşiya demografî Dihêle ku astengek be û dîwarek be di riya hevbeşkirina desthilatdanê li Sûriye. Mesela duwemîn di hundirê Sûriye de du grûpê etnîk hene, ew grûp hîç qebûl nakin ku desthilatdan bê hevbeşkirin. Elewî yekem dizanin ewana 10 ji sedî ne ji xelkê Sûriye û kîjan rengê hevbeşkirinê bi hîç rengekî nahêle Elewî weke ana, weke 50 salê dawî zêdî nîvê Sûriye hikûm bikin. Yanî wê vegerin ew yanî tiştê tebîî ê normal di wê balansê de 10 sedî ji Sûriye hikûm bikin. Beynema ev rengê wilo jorî, ev. Rengê sultewî ku li Sûriya ewana dizanin ku bi wî rengî ku tiştek nexuya be ewana karin nîvê desthilatda Sûriya têxin bin destê xwe de. Ne kêmî wana erebê sunna jî. Erebê sunna dizanin gava ku bi fermî qebûl kin ku ev desthilatdar bê hevbeşkirin ewana wê bes karibin 6 ji sedî ji Sûriya hukum bikin. 40 ji sediyê dij Sûriya wê destê Elewiya û Sunniya Elewiya û Kurda û Fila û Durziya û Îsmaîliya de be. Ji ber wilo ew qebûl nakin. Ji ber ku nez'ak sultewî li ba wan a heye. Ew dizanin wek Şî'ê Iraqê ew bêtirê demografiya Sûrî ne. Gava ku ti rengê hevbeşkirina demografî û siyasî nebe, wî çaxê ew karin Sûriya hemûkî hukm bikin. Wek ku Elewiya di rokê de 10 ji sedî bûn Sûriya hemû hukm dikirin, ana ji xwe re dibêjin em 70 ji sedî ne ji bo em nikarin Sûriya giştikî hukm bikin. Ji ber wilo hemû tiştê ku hereka kurdî bi erebê sunna kirin di raya min de nagê tiştekî. Erebê sunna dawî dizanin ku tiştekî fermî xuyayî bêjin em bi vî rengî qebûl dikin Perlemana Sûrî pêşerojê de serê 12% kurd bin, 12 elewî bin, 12 12 file bin, 6 ji sedî durzî bin û wek wî tiştî jî di hundirê yanî seroktiya wezîra û seroktiya perleman dizanin ewana li xisarê ne. Ti carî wêna qebûl nakin ji ber ku dizanin. Ya siyemîn di di hundirê vê zehmetkêşiya a hevbeşkirdina desthilatê Sûriya de hebûna Tirkiye û Îran e. Îran xwe şik dizane ku Şî'ê Lubnan 35 ji sedî ji Lubnaniyê ne, ji Lubnaniyan e û beşek baş ji Sunê Lubnanê bi ware ye û nîvê filê Lubnanê bi ware ne. Heta ku di vê riya staylê Lubnanî de karin Lubnan heta derecakê baş kontrol bikin. Îran xwe şik dizane gava ku Sûriye bi rengekî fermî desthilatdan lê bê hevbeşkirin ewa nikare zêdî 25 heta 30 ji sedî kontrol bike. Yanî em bêjin bela Elewî li destê wê bin, file heta derecakê baş û beşek ji Kurda ê ku yanî nêzîkî PKK'ê ne. Îran dizane gelek li xisara wê naye ku rokê ji roja Sûriye staylek tê de çê bibe û sulte ew desthilatdan tê de bê hevbeşkirin. Tirkiye ne kêmî Îran wî tiştî naxwaze. Yekem tişt dibe cê duwem nemûneke Kurdî li ser sînorê êna çê dibe û tîne ziman in û li hemû dewletê herêmê Kurd hene û mafê wa hene û di riya di riya hevbeşkirina desthilatdarê de karin jiyana xwe bimeşînin. A duwemîn mesela Elewî, Tirkiye hîç naxwaze li yek dewletê herêmê mesela Elewî bibe meseleke siyasî. Heta ana Tirkiye bi Elewiya yanî mor nake ino Elewî weke ol hene. Hîn heta ana malê malilcem'e li Tirkiye yanî malê mala mala îbadeta Elewiya ne bi rengekî fermî vekirî ne. Her du mesele, mesela Kurdî û mesela Elewî gelek zehmetkêşiyê çêkin ku tiştekî fermî ji hevbeşkirina desthilatdarê di Sûriye de çêbibe. Her du dewletê herêmî herî xurt, Tirkiye û Îran li her tiştî li dijî hevdû ne, di vê meseleyê de li yek rê ne. Û di nerîna min de hemû îtîfaqê di neqeba wan çêbûn li ser Sûriye di hemû deqa de, ji ber ku her du ditirsiyan Sûriye bigê wê deqê vedigeriyan şerê ku li Keseb çêbû, şerê ku li Idlib çêbû, li hevkirinê wan a ser hemû tiştî li ser vê nuqtê ye, her du naxwazin yek reng ji rengê hevbeşkirina desthilatdarê çêbibe. Taban sê sê amil hene, sê faktor hene ku ku dihêlin yanî hevbeşbûna desthilatdarê hesanî be li Sûriye her sê jî tune ne. Yekser divê nuxbê wî welatî bibînin ew ji berjewendiya we ye. Sûriye dişibe Cenûb Efrîqiya sala 1980. 1980 Amerîka ji reşika Cenûb Efrîqiya re gotin ku kamê rengekî ji hevbeşîna desthilatdarê çêkin wa qebûl nedikir. Digot em pirê vî welatî ne ji bo em ê hevbeş bikin û Spîka jî qebûl nedikir digot hemû ev welat destê me de ye ji bo em ê qebûl bikin. Di nerîna min de îro Sunna reşikê Sûriya ne û Elewî jî spiyê Sûriya ne. Ew hemû nuxbê her du terefa qebûl nakin. A duwemîn yanî alîkariya hemû etnîk û grûp di hundirê aboriya vî welatî de Sûriya dişibe Iraq. Mesela Iraqî herî zehmet piştî 2003 ku ne bes desthilatdar ji destê Sunna ket, ku herêmê Sunî di hundirê Iraqê de ê herî feqîr bûn. Ku petrol li herêmê wa hebûn wek ku li Kurdistanê, wek ku li Başûr hebana. Di raya me de ew hevbeşkirina desthilatdarê di Iraqê de wê bêtir hesanî be. Bes Erebê Suna di hundirê Iraqê de dizanîn herêmê wa herî feqîr in û hevbeşkirina yanî reality a birra ji desthilatdarê gelek zehmetkêşî wê dikişîne. Ya sêyemîn bîranîn û herêm. Sûriya dişibê Îrlanda û dişibê Lubnan. Xwîneke zor li Sûriya rijiyaye ne bes ji îro de, xwîn ji sala 80 de li Sûriya dijê bi vî rengê yanî sar û germ 40,000 însan di heftîkê de hatin kuştin di Sûriya de. Ev alîkar nabe ku ev grûpê di hundirê vî welatî de dijîn bi rengekî pozîtîv bi hev dûr bidin û bistînin. Yanî bi erebî yanî el-kerahiyê ji her tiştî gewretir îro li Sûriya. Ewaya nahêle ey tişt bibe. Ev muşkilek heye li cem hemû nuxbê Sûriya. Hemû di mesela, du deq ji mir mane, mesela hevbeşkirina desthilatdarê de maalesef nizanim nemûneyê ku li dinyayê çêbûne, 40 nemûze, 41 nemûze ji li dinyê, nemûne li dinyayê hene, bes di du nemûne de tifkîr dibin. Nemûneyê Lubnanî û nemûneyê Iraqî. Nemûneyê Lubnanî ew rengê xuyayî hevbeşkirina desthilatdarê serokê perleman kî be, serokê komarê kî be, serokê wezîr kî be û nemûzecê Iraqî jî ew nemûzecê gogên yanî di hundirê destûrê de nehatiye nivîsandin lê bêtir rengekî herêmî jê re heye. Îro du herêm di hundirê Iraqê de hene Kurdistan e û Erebistan e û urfen serokê komarê di Kurd be û serokê perleman Sunne be û serokê wezîra Şîe be. Nemûzecên gelekî hene ji Sûriya re gelek pêwîst in ku nuxbê Sûrî û bi zaten Kurd ji bo gava di logîka munaqeşê li gel Ereba û li gel heta yanî yanî ew dewletê navnetewî de bêne çîkirin. Ez ê sê nemûna bêjim. Nemûne yekem nemûneyê Meqedonya ye. Yanî welatekî ji Yoguzlavya hate der Di sala 2001 de şerekî navxwe di navbera Alpan û Makedonya çêbû. Alban misilman in û Meqedonî file ne. 35 ji sedî ji Meqedonya misilman in û 65 sedî file ne. Ew misilman Elban in bi piriya xwe û Tirk jî di nav wana de hene. Şer çêbû, şerekî biçûk çêbû hatin tefandin. Dişibe Sûriye. Sûriye 35 sedî jê eqeliyat in, kêm nîne. 65 heta 70 erebê sunna ne. Rast e sunnî 75 sedî ne ji ber ku kurd jî sunne ne, lê erebê sunna 65 heta 70 sedî ne. Ew lihevkirina Ohrîd a ku li Meqedonya çêbû sê yanî sê bingehê wê na hebûn, Sûrî karin jê îstîfade bikin. Yekem tişt ew sînorê ku berê hebûn. Ku 40 ji sedî di yanî di wîlayetna de 40 ji sedî xelkê wê misilman bûn, 6 ji sedî xelkê wê file bûn. Bi praktîk yanî diketin bin destê fila de. Awaya guhertin. Yanî nerînik hebû ino divê em wîlayetna çêkin 90 ji sedî ji xelkê wê misilman bin, wîlayetê din jî 90 ji sedî xelkê êna file bin. Ji bo her kes karibe jiyana xwe kontrol bike. Yanî îro li cê ku em lê dijîn li Cizîrê, muhafeza Hesekê, nîzam bi rengekî fiilî kiriye ku Kurd 60 ji sedî bin. Ji ber ku ti carî nikaribin hemû jiyanê hukm bikin. Di Reqa de wilo, di Heleb de wilo û di di Latiqiyê de jî wilo û di Hema de jî wilo. Di Hema de gundê wênayî Rojava giş elewî ne. Latiqiyê her du bajar sunnî ne, Latiqiye û Tertûs û gund hemû elewî ne. Di Humus de, Humus nav bajar sunnî ye, derûdora êna hemû elewî ne. Vegerandina em wa xeta yanî ji niv re çêkin wa muhafeza wa parêzgeha gelekî pêwîst e. Yanî Qamişlo û Amûde û Dirbêsiyê, Tirbespiyê û Dêrik ev beşê Cezîra Ulya hemû kurd in. Yanî kê gotiye bela yanî Hesekê jî li gel wa têkel be. Kê gotiye yanî Rîf ew gundê serê kaniyê bela li gel wa nabe ew hemû ereb in. Karin bikin di di wîlayetê bi tenê. A duwemîn hemû hilbijartinê gol Meqedonya çêbûn nema çêdibin me yanî hilbijartinin bi giştî bin divê nisbî bin. Yanî çi yanî îro yanî îro li hundirê Sûriya întîxabat çêbibin du kutle hebin. Yanî eqeliyat hemû di kutlakê de bin û erebê suna di kutlakê de bin û erebê suna bi ser kevin ê perleman giştîkê bibin. Bes di hundirê meselen em bêjin parêzgeha Hesekê de gava ku 15 endamê me yê perleman hebin ku serê 60% kurd bûn, 40 ereb û file bûn. Yanî gava ku bi giştî ba wê kurdî giştik biribana bes gava ku nisbiyet be wê kurd neh heba bibin ew ê dijî wê şeş heba bibin. Û evaya rengekî ku timî dihêle ku hebûna eqeliyata di hundirê hemû pirlemanî de bê çêkirin. Ya duwemîn yanî jêr dibêjin qanûna tilt. Çê nabe yek serok, yek serokwezîr, yek serokperleman kêmî 65 sedî ji dengê perleman bibe. Ku ku kêmî wilo be nabe. Yanî çê nabe yek ev serekî ê di welat de ku ne gava ku gê zêdî 65, 66 sedî bibe divê herdem ewaya dengê misilmana bike. Ji ber ku bê dengê misilmana nikare wêna bîne ziman. Wek got tiştekî dûr e Mam Celal di di destûra Iraqî de hişt got çê bibe yanî her destûr nayê guhertin got gi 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 sê parêzgeh hebin zêdî du tiltê wana ser ne muwafiq bin. Ewaya ewaya mafê Kurda bi rengekî baş parastiye got kes di Iraq de di pêşerojê de nikare destûrê biguhere bê qebûlkirina Sunna ya qebûlkirina Kurda ya qebûlkirina Şîa. Ya duwemîn tiştek heye îşê wêna li Meqedonya îşê wêna ji beryarê kultûrî heye. Beryarê îşê wê ji ziman hene, ji nasnama dewletê, ji nasnama parêzgeha, ji nasnama telîm, ji nasnama qeda, ewana li Meqedonya nabe bibin illa bi muwafeqa exlebiya mutleq. Yanî nabe sibe beryarek ji perlemana Meqedonî derkeve bêje wela em camiya li Meqedonya nema ava dikin. Ne ji mafê me ye. Divê 85 ji sedî ji dengê hemû perlemantera bibe heta qebûl bibe. Ev jê re dibêjin beryara seqafî. Beryara seqafî ne wek beryara siyasî ye. Sibe di Sûriya de em û elewî û file û hemû em nabin sîh ji sedî. Sibe yek derkeve bê bê kamê bavêjin perleman wek ku Erdogan ana li Tirkiye dike. Kamê bavêjin perleman li wela Sûriye dewleteke sunî ye wê 50 ji sedî bibe û wê bavê referandom wê 50 ji sedî bibe wê bê guhertin. Divê di hundirê Sûriya de krêdit hebe ku yanî rengek ji beryara heye di dewletê de nabe Gi kêmî 85 ji sedî ji xelkê vî welatî li ser îmze bikin. Nemûzecê di ê gol Îrlanda çêbû piştî şerekî dijwar bi hezarê sala ma 1998 li Îrlanda Good Friday Agreement yanî lihevkirina roja înê gewre çêbû. Ew gelekî tiştekî yanî Îrlanda dişibiya Sûrî ji ber ku yanî mesele etnîk bû û olî bû û mesele cografî bû Îrlanda Bakur û Îrlanda Başûr. Ew ew li hev kirin ku Clinton li ser zor şixulî û îdara Amerîkî li ser zor şixulî tiştê ku li Sûriyê ana tune ye sê rengê lihevkirinan e. Lihevkirinek di navbera Îrlanda Bakur û Brîtanya de ye û lihevkirinek di navbera Îrlanda Bakur û Îrlanda de ye û lihevkirinek di navbera Brîtanya û Îrlanda de ye. Ji ber ku xelkê Îrlanda Bakur fermî beşek in ji Brîtanya bes xwe wek Îrlandî dibînin. Avaya wê gelekî pêwîst be ji Sûriye re power sharingek li Sûriye çêbibe ne di navbera Sûriye tenê de be. Wek ku Lubnan çêbû yanî îtîfaqiya Taif li Lubnan dawî di navbera Sûriye û Siûdî û Amerîka û Îsraîl de bû ne di navbera Lubnaniya de bû. Li Sûriye divê îtîfaqiyek di neqeba Tirkiye û Îran û Siûdiyê de çêbibe, yek di navbera Sûriya bi xwe de çêbibe û yek di navbera Rûsya û Amerîka de çêbibe. Ev her sî ne bi hevdû re kar bikin, em nagên tiştekî. Her dem li Sûriya tiştek di alîkî de dibe. Dibê bela Sûrî li hevdû bikin, ê Sûrî bê Îran û Tirkiya û Siûdî Erebistanê nikarin. Amerîkî û Rûs li hevdû bikin, Amerîkî û Rûs bî Sûrî nikarin li hev bikin. Ez ne bi wê nerînê re me a got bê wela Amerîkî û Rûs li hevdû bikin wê her tişt bibe. Ev sê sal Amerîkî dixwazin Erebê Sunna biwafiqînin nawafiqînin, em û Rûs jî dixwazin nîzam bike nakin. A duwemîn mesela mesela cêgirê serok. Yanî li li Îrlanda tiştek hate ziman cêgirê serok divê ne ji diyaneta serok be. Yanî îro wezîrek heye wezîrê aborî ye çênabe cêgirî îna jî katolîk be divê protestant be. Û desthilatdara cêgir xuya ye ne desthilatdarê kama wilo şeklî ye ne bes cêgir e. Her cêgirê 21 yanî yanî position cî hene cêgirê wana karê way taybet heye. Ya duwemîn veto l-eqeliyat. Di hundirê perlemana Îrlandî de gava ku tu derbasî perlemanê dibe, piştî tu bû endamê perlemanê, divê tu bêje ya ez nationalist im ya ez ez yanî wehdewî, unionist, yanî ya ez hevalê hikûmeta Brîtanî me ya ez hevalê Îrlanda serbixwe me. Du grûp çêdibin di hundirê perlemanê de. Tu nikarî bê wêna. Tu derbas bi divê tu bêje. Hemû beryarê tên stendin. Divê zêdî nêvî sedî ji vê grûpê û ji vê grûpê ser îmze bikin. Yanî îro em bêjin di hundirê Perlemana Iraqî de grûpa Kurdî heye û grûpa Şîî û a Sunî heye. Divê gor rejîma. Îrlandî nabe yek biryar derkeve ku nîvê grûpa Kurdî ser newafiqîne. Ne bes nîvê Parlemana Iraqî, nîvê grûpa Kurdî û nîvê grûpa Şîî û nîvê grûpa Sunî. Di Sûriya de sibe gava ku em eqeliyat em ditirsin ku tiştekî di riya parleman de Elewî gele jê tirsin, file gele jê tirsin, divê tiştek bê nivîsandin, hemû biryar ji hundirê parlemana Sûrî dernakevin ku zêdî nêvî ji hemû grûpê parlemanî ser newafiqînin ji bo tewafuq herdem cihê xwe bigire. Ya siyemîn gele tiştekî baş li hundirê Îrlanda bû ji ber ku yanî power sharing wek ku li Lubnan bû wek ku li Iraq dibe nirgina min de gelek cara tiştekî ne baş e ji ber ku dihêle ew zeamatê taîfî û serokê kenîsa û serokê camiya ew bi ser kevin. Di rêya min de divê timî derfet hebe ku însan jî bêje ez sîvîl im di hundirê parleman de. Di hundirê parleman de îro ne bes katolîk û protestant hene, katolîk ê ku hevalê Îrlandan e, protestant hevalê Englîkanê Brîtanya ne. Tu karî ez sîvîl im jî. Tu karî bê grûpa min sîvîl e. Ez hevwelatiyê vî welatî me û ez bi xwe me. Di Sûriya de ne bes elewî û kurd û sune û durzî hene. Di Sûriya de welatî jî hene. Yek gava bê ez welatiyê Sûriya me, nasnama min welatiyê divê ji mafî nabe. A dawî ez gotara xwe tewaw dikim Malîzya. Malîzya di perçak bû ji Brîtanya. Brîtanya desthilatdar kiribû. Di ji 46 a de şer li Malîzya bû heta 64 a. Hemû yanî yanî li wê de partiyê çep û nuxba çep hevalê Îndonûsya bûn û dixwestin wî welatî ji bin desthilatdara Brîtanî derxînin. Lê malbat û melekiyatê Îndonûsî gelek kevn hebûn. Dixwestin Brîtanya bimîne ji ber ku berjewendiyê wa diparêze. Tiştik dişibê Sûriya ku îro bi bi hezarê malbatê Sûrî hene xwedî berjewendiyê gelkî kûr di Sûriya de, hemû hevalê Esed in, hevalê Rûsya ne û dizanin ji ber ku evaya berjewendiyê wana diparêze û aliyê di dijî miletik heye ew miletê bi bi erebê Sunna re ye, bi şorişê re ye, bi çikê re ye. Tiştê ku li Malîzya bû heta ev her du qutb tewaw kirin, gote berjewendiyê me wek Malîzî ne li gel Endonûsya ye û ne li gel Brîtanya ye. Em miletek in, em li ser vê cografyê dijîn. Cografya nasnama me ye. Em ne sînî û mîla û hezar irq û etnîk in, em xelkê vê cografyê ne û ev cografî berjewendiya me tê de heye ne ku nasnama me tê de heye. Di hundirê Sûriye de û ewaya hej digot tiştek çêbibe navê na Meclis-i Şuyûx. Yanî fikra Meclis-i Şuyûx ku çêbû ji wê nehat çêkirin. Ne di riya întîxabata re. Hemû kes etnîk û e'raq û xelkê li vê dê hene endambûna wana di hundirê Meclis-i Şuyûx û desthilatdarê de parastiye. Ev tiştê ku hat ana li Sûriye nikaribe bibin. Yek nikare bêje berjewendiyên miletê Sûriye ne li gel Yanî rejîma faşî ku hevalê Rûsya ye û ji bo desthilatdarê miletê xwe dikuje û ne li gel va yanî herekatî cîhadî îslamî muteterifî sunnî ye. Dawî tiştek heye navê cografya Sûrî ye. Ew cografya Sûrî birî hem tiştî piştî hem tiştî berjewendiyê miletê Sûrî kare biparêze. Di hundirê vêna de power sharingeke xweşik di hundirê Endonezya de çêbû, di hundirê Malîzya de çêbû. Yanî cewherê na Malîzya Bê nasname ye. Malîzya cografya ye. Ew cografya her kes tê de heye. Ji ber wilo qanûnê ehwalê şexsî û qawanînê neqd gelekî fitfa bin. Yanî nasnama tiştekî nîne wek ku li Sûriya heye. Li Sûriya divê nasnama her tiştî hebe. Ew xelaskirina Sûriya ji wa hemû nasnama, nasnama li dijî Îsraîl û nasnama qelb el urûba nabit û nasnama ku Sûriya dewleteke sunnî ye û nasnama ku Sûriya wek ku Beşar û hevalê xwe dibêjin merkez el ilmanî ye û merkez el heda divê ji vê hemû xelas be heta Sûriye karibe bibe cografî û bi wê cografiyê Sûrî karibin rengekî baş ji power sharing hevbeşandina desthilatdarî li Sûriye çêkin. Spas ji bo guhdarina we. Gelek baş.